الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب رواه البخاري. Ebû Hureyre Xwedê jê razî bit, dibêjit zelamekî gote pêxemberî silav lê bin, şîretekê li min bike. Wî gotê, Kerbêt xwe veneke. Wî çend careka gotina xwe dubare kir û pêxemberî silav lê bin her gotê, Kerbêt xwe veneke. Buxarî vediguhêzit. Ev hedîse êkê ji hedîsêt mezin e. Yêt ku berê me didete êkê ji wan exlaqa yêt xêra dinyayê û axretê bi dest mirovî ve diînin. Çunkî ew fermanê li me diket ku em xwe ji wan egera bideyne paş yêt kerbê li nik me peyda diken û me li hindê agehdar diket ku xêr hemî ew e mirov kerbêt xwe veneket. Di vê hedîsê de hevalê pêxemberî yê nêzîk Ebû Hureyre, Xwedê jê razî bit, bo me aşkera diket ku mirovekî û di hindek rîwayeta de hatiye ku ew Ebû Derda bû, daxwaz ji pêxemberî silav lê bin kir ku ew şîreteka komker û kurt li wî biket, da bişêt ji ber biket û karî pê biket. Îna pêxemberî silav lê bin gotê, Kerbêt xwe veneke. Û sê cara vî mirovî daxwaza xwe dubare kir û her sê cara pêxemberî silav lê bin her ew şîret gotê. Tiştê hindê digehînit ku xwedîrkirina mirovî ji kerbê û egerê di peydakirina wê serê her başiyekê ye. Û keribivebûn haleteke dikefte beramber razîbûnê û hindek kesêt bispor keribivebûnê didene niyasîn û dibêjin, keribivebûn kelîneke di dilî de peyda dibit, xudanî pal det ku tolê ji wî kesî bistînit yê nexweşiyek gihandiyê. Û ev halete gelek cara berê xudanî tidete hindê ku ew karekî yan gotineka ne durist biket û berib heramiyê ve biçit. Ji ber hindê Pêxemberî silav lê bin şîret li vî sehabiyê xwe kir û di rêka wî re li me hemiya jî kir ku em xweş egerêt kerbê bideyne paş û eger hat û carekê kerbêt êk ji me vebûn jî em bişêyne xwe û kerba xwe dakeyn da toşî xirabiyê nebîn. Û hejiye bêjîn du rengêt kerb vebûnê hene, êkî ya baş e û êkî ya xirab e. Û mexsed bi kerb vebûna baş ew e ya bo Xwedê bit. Demê mirov bibînit karekê Xwedê pê nexweş bit eyê diête kirin û kes nîne wî men'e ket yan xelkî jê bidete paş. Û di hedîsê durist de hatiye ku ew kesê kerbêt wî vebibin demê dibînit bêemriya Xwedê ya diête kirin, roja qiyametê ew dê ji wan bitin yêt Xwedê itidete ber sîbera xwe. Belê di van dema jî de bo wî çênabit ew tiştekî biket yê Xwedê ferman pê nekirî. Û rengê duê yê kerb vebûnê ew renge yê nedurist ku sera tiştê ti dinyayê bit û çareseriya vî rengê kerbê bi gelek rêka dibit. Wekî. Êk, duakirin ji Xwedê ku ew mirovî biparêzit û bikete ji wan yêt xwe ji bîr neken ne li demê razîbûnê û ne li demê kerbvebûnê. Du, mirov xwe ji zikrê Xwedê dîr neket, her dem Quranê bixwînit û îstîxfara bikêşit. Sê, bîra xwe li wan ayet û hedîsa bînte ve yê ti berê wî ji kerbê ti dene paş û xêreka mezin bo wî kesî destnîşan diken yê li demê kerb vebûnê bişête xwe. Çar, gotina îstîazê e bi taybetî li wan demê hest biket ku kerbêt wî dê vebin û îstîaze ew e ew bêjit, Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Yanî ez xwe bi Xwedê diparêzim, ez ji şeytanê derkirî ji rehma Xwedê. Pênc, Halê xwe biguhorit. Eger yê ji piya vebit, birînit yan xwe dirêj biket wekî di hedîsekê de hatî. Şeş, Mirov xwe ji wan egera bidete paş yê di kerbêt mirovî vediken wekî kêm nivistinê yan kêm xwarinê û gelek westiyanê û heta dîmahiyê. Û di şerîetî de hatiye. Ya hatî aşkera kirin ku gelek ji wan teserruf û karêt ew mirov diketin yêt kerbêt wî vebûyn li ser wî hisêb dibin û ti dinyayê û axretê jî de ew sera wan dê ête cizadan. Wekî wî yê li demê kerb vebûnê malê kesekî bi telêfit yan êkî bikujit ewî çi uzir nabit. Û hindek karê dî hene li ser wî hisêb nabin, wekî wî yê li demê kerbeka mezin bû çêdibitin û telaqê xwe pavêjit. Ev e li ser gotina hindek fiqihzana. Mifayêt hedîsê. Êk, ev hedîse qedr û bihayê sehabiya bo me berçav diketin û ku wan herdem pisyara wan tişta bi xweş pêxemberî silav lê bin dikir, yê di mifayê wan û xêra dîn û dinyaya wan tê de hey. Du, û ev hedîse hindê digehînitin ku eger tiştekê giring hebit, divêt mirov pitir ji carekê dubare biket da ew kesê guh lê dibit mifayî bi xwe jê bibînit. Sê, Kerbvebûn êk ji wan haletêt xirab e yê di pêtiviye mirov xwe jê bidete paş û xwe jê dîr biketin ji ber wan encamêt nebaş yê di dîv de diên.